ملیین نرخاندنا هەڵبژارتنên Almanya em derbasî mag dêvûrga Almanya dibin. Faysal Naso endamê komîteya navendiya PDKS ji bajarê mag dêvûrgê Almanya mêvanê min e. Dembaş kekê Faysal. Kek Faysal dibê nêzîkî saet siyê berbis sibehê ve li paytexta Wlêrê. Li Almanya em dikarin bêjin ku serkeftiyê hilbijartinan SPD ango Partiya Sosyal Demokrata neha? Barbaş, Slavurez, îro demjimêr şeş deriyê hilbijartinê hate girtin û heta roja îro ew encama hanê bi temametî nehatiye weşandin. Hê jî ji ber kesên gelek hene dengê xwe deriya Facebookê de dane ew deriya posta de dane heta roja heta vê dema hanê zelal nebûye ew encama wana hilbijartin bi temametî heta niha nebûye belkî sibeh bê xuyakirin. Îro tiştê hata xuyakirin dêwarê ragihandinê de û li gor zaniyariyê li bame çêbûye SPD 26 aniye û CDO ew ê 24 aniye ji marê wan nêzîkê hebûdûne. Sibeh wê zeftir bê xuyakirin heta kîja encamê kî bi ser dikeve yanî. Ji ber kesên jî hene Kekê Faysal tu guherandin tu guherandin zî siyaseta SPD CDU de ji bo rewşa penaberan li Almanya heye û mezintirîn ferq mezintirîn cudahî navbêna her du partiyan de ji bo Almanya çi dibe li gora rehberiyat? Belê ev birname sosyal demokrat heta niha dibêje belkî ew karê rojê saeta ji karkera re zêde bikin ji ber dibînin belkî deraib zêde bikin ser wana û jiyaneka dî yanî wek saetê karkera zêde bikin û deraiba jê bavê ji ser wan zêdetir bikin ev heta niha birnamîjê wa de heye yanî û daxet jî gelek li welatiya neyê kirin ji ber korona ev salek ku demek tiştek çêbûye mirov dikarê jî bêje xezîna wana belkî ew deyndar bûye ji ber kar wana hatibû rawestandin ev sê çar xalê hene di birname wa de yanî. Kekê Faysal li gor agahdariyên me 11 kandîd ji bo parlamentoya Almanyayê ên Kurd hebûne. Gelo di rewşa wan kandîdên ku bi aslê xwe Kurdin de tu zelaliyek çêbûye hin kes ji wana heta niha êgo ketina parlamentoyê de destnîşan bûne gelo. Li gor zaniyariyê me heta nihayê got xwe hilbijartinê zehtir Kurdê me bakurin heta vê demê jî ti kesî wana derneketiye heta roja îro 10-12 kesên hebûn xwe hilbijartibûn ti kesî Kurd ware derneketiye heta roja îro heta vê dema hanê. Kekê Faysal ji bo nêzîgahiya pirsa Kurd nêzîgahiya bi taybetî danûstandin diyalog li gel herêma Kurdistanê jî tu ferq û cudahî di navbêna siyaseta SPD û CDU de çê dibe nirxandina te çawa ye? Belê ew mirov dikare tiştên li gor tecrübê çêbû bû dema ku Merkel bû bi rastî alîkarî bi gelek va penebera re bi giştî hate kirin û duwarê aborî de jî Almanya em dikarin bêjin dewleta yekemîn bû di Ewropa de wekî dî jî alîkariya wê bi Kurdan re jebûn tev de jî dizanin dema Daeş wana de Merkel biryarin standin alîkarî bi Kurdan hate kirin çekin wek dibêje tenger nû da Kurda û ji ber vî hewayê jî pêşmerge dewrekê qehremanî baş leyîst û şikandina Daeş hate kirin ew destê Merkel baş tê de hebû heta li gor zaniyariyê me ew ê biryarek stand bê goverê parlamento piştî alîkarî kir pişt re biryar ji parlamento wergirt hata standin. Ama birnameca CDO heta niha SPD bibûre
حتى روجا إيرو مرو نكاري وقت بحكم بكي لسر حتى قومنو سر عردينا بيني أول قور برنامجات بيجن دمها دوازدا دوي حكومة كينو آبا بكن والضرائب جوي زيادة بكن ساعات كار زيادة بكن سر كسي كار كروانا او دبيجن انه دما كورونا تشيبويا خزينة ديندار هاي برالي هاي تخوازي دوي تشتياني دا كار بكي اما دواري سياسة دا از دبيجن و ألمانيا او بارتيا گو بيجي وك مگوت سپيده از بيجي و ندوري روشا روجهلا تناوي بيجي و بتيبت جيوه تالي كردا دا آريكار بن يعني اجبر برجوندي واتي خوستنه بله سپاسیاتت کم که کی فیصل ناسو اندام کمیته آناوندیا پارتیا دموکراتا کردستانی سوریه اجبار ماگدبورگی آلمانیا تو میوانیم